یه اساس ایرو کنفرانسێک پر بگرین پر bi taybet çebû rojhilatan navîn gelên Arab û gelên Kurd li ser têkiliyê Kurd û Araban nîqaş kir. Yani hatta bi salên jî ya esas ev têkilî desthilatdar bi şeklekê eyar kiriye. Yani dewletan li gor berjewendiyê nû têkiliyê gelan xez kirine yani jî bi hevdûra nîqaşek sunî xistina navvan li em zanin ya esas navbera gelê Kurd û yani navbera gelan da navbera gelan da nîqaş yani jî cudahiyek tune bingehê xwe li ser aşitî aramî û jiyanekî wekhev bi hev re tesas kirin niha ji bo yani wergerîna xwe vegerîna ji bo formên xwe esasî ew nîqaş îro ev konferans pir bi taybet bû ez bawerim ku niha pêve jî ji bo têkiliyên Kurd û Araban têkiliyên gelên rojhilata navîn bi gavekê mezin. Elbet îro ev konferans diyar ku ji bo pêşerojê jiyanekî wekhev mümkün e bi ser pîvanên netew demokratîk gelan dikarin cemhev bi hevra jiyanekî wekhev nû ve ava bikin. Belki mînaka herî taybet rojava bû li niha pêve din li her derê wê bibe mînakek ji ber ku îro jî ew nîqaş aslında diyar kir ku gelên yani welat cuda be jî gelan jiyandina wan nêrîna wan li hember zilm û zordarî sekne wanê berxwedanî aslında her tim wekhev e her tim bi hevdû xurtir dike berxwedana wan her tim bi gelan xurtir dike ev jî îro aslında diyar ku yani ji bo pêşerojên hem gavekê mezin bû hem jî ji bo tevahî gelan êku îro li ber li konferans bûn êku li derva ev konferans şopandin ji bo wan bi hêviyek mezin çêkir.